Selamun Aleyküm Avanu, az Murat. Ejim Agam. Es Ebrar. Emi îro lîstikekê bilîze, em çawa bilîze, Meryem û Ebrar ew bilîze. Cara ewlê ew ê bixwazin nigê xwe vekin, sıfır em dibêjin, ew ê vekin. Cara da jî ew ê were distê xwe bavî dawî û ew bimeşin. Kî xweşik bike, wek xelat wek diyarî ez ê vî bîsmiyonî bidim wan nîşana. Bira ewlî Meryemê bike, Meryem ewlî sıfır vek kişkama. Vek. Vek. Oh. Hev. Hare. Ebrar tu. Tamam Ebrar. Kanta nigi خوش آواد کرد. آواره بکن. ها. آواره. ها. Tamam. Veya Ebrar kazanç kır. İyice hatta ولد سيخ بابي طبيب ماشي وين مريم؟ مريم توافق؟ ها. مريم كنت هيك محاوس، هاتي مريم. اوف اوف اوف. مريم برا تشيلك هذا يمر تو هيك كم. تو شو راح حد بكره. مريم هنا مريم هنا. برا شوي. سبحان الله. تمام برا. Tamam. Pêşbazî Ebrarê xezeş kir, ez viya jî wek xelat dimê. Heta wî dîyo kidinê emanetê Xuda be.